Îlâ Ramazan, Remezanê bo Remezanê Xwedê Teala gunehêt mirovî diğefirînî. Ca ji ber hindê ev heyve heyva hindê ye ku însan çawe heke tu spêdê heta êvarê çûye şûlî, leşê te xuh da, bêneka nexweş ji te hat, êkser wextê mirovî tête mal êkser tê çî şawerekî serê xwe şotin, piştî serê xwe şot çunku ew xuh ji leşê mirovî vebû, ew qirêjî ji leşê mirovî vebû, cilkekê paqij te kire ber xwe dê mirtah bî. Dê mirtah bî, bêna te dê fireh bîtin. Ah wisa Remezan mirovî ji guneha çûn. Dilê mirovî wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Tu'radul fiten ala qulubil ibadi ke awadil hasiri uden uden femeta ma qabelaha Weşre'ebbeha neketet fî qelbihî nukteten sewda. Guneh wekî tîrka êk êket hêtin. Her guneheka tu bikey çenda biçîk bî nuqteka reş dê di dilê te çêket. Nuqteka reş dê sal bo sal kat însan çend guneha diket. Ew nuqtêt reş evê ser wî dilî roj bo rojê zêde dibin. Wextê bîte Remezan her wekû tu yê şawerekî lê key, tu yê paqij û bijîn key careka dî dilê xwe yê spî dikeye ve. A ji ber hindê dibêjît Ramazanun ila Ramazan kefaretun lima beynehun. A ji ber hindê însan çawa ez rojane mihtacim leşê xwe paqij bikem û bişûm, wesa ez mihtacim salane dilê xwe û giyanê xwe paqij û bijîn bikim. Ev vê taetî û vê îbadetî û vê rojiyê di vê heyvê de tête paqijkirin û bijînkirin. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wesiyeta me diket. Ku dibêjte me ev heyve şewe neçû. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de dibêjîtin, Cabir ibn Semre vê hedîsê riwayet diketin, bêjît Etanî Cibrîl. Cibrîl hate dev Pêxemberî aleyhi salatu ve selam, feqale ya Muhammed, men edrake Ramazan, men edrake şehru Ramazan, femate ve lem yuğfer lehu, feudxilen nar, feeb'adehu Allah. Qul amîn. Fequltu amîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêj Cibrîl hate def min, got ya Muhammed, ew kesê Xwedê Teala wî dihêlî, heta digihîte heyva Remezanê, heyva Remezanê taet û îbadetî hin bo xwe neket ku Xwedê Teala gunehê wî bixefinîn di wî heyvê de û bimrîtin ev mirove bîte ehlê agirî, înşallah Xwedê Teala wî dîr bêxî. Yanî wî ji beheştê dîr bêxî, wî ji rehmeta xwe dîr bêxî. Qul amîn, bêje amîn, Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî amîn. Nîne duaya gelî xişk û bira, Pêxember sallallahu aleyhî weselam her pêxemberekê bît aleyhîmusselam dua bikin û bêjin amîn illa Xwedê Teala dê wê duaya qebîl bike. Yanî her kesekê bigihte heyva Remezanê, taet û îbadetî bo xwe têda neket wel xwe bike ku di wê salê de gunehê wî pey nexefirandin eger mir piştî hingê û boş ehlê agirî we nekir ku ew guneh û ew sefhe ew perê pîs kirîn paqij bibin dê ji ehlê agirî bî û pêxemberî yê gotiye amîn. Îca ji ber hindê gelî xişk û bira em wê firsetê ji destê xwe nekeyn wextê heyva Remezanê têt eger wer xwe nekeyn gunehê xwe pê paqij û bijîn bikeyn ew berperê xwe bijîn bikeyn nehêlîn hindê pîs bin. Her wisa gelî xişk û bira ev heyve heyva terawîha ye. Heyva Qur'anê ye. Heyva hindê ye însan nivêjê bi cemaet biketin. Hemî wextê salê wextê hindê ye însan taet û îbadetê tê de biket. Bes hindek mewasimê teng divêt însan hema ebed ji destê xwe neket. Heyva Remezanê hindî ji te bihê. Tu çendê dîr bî çendê nêzîk bî nivêja bi cemaet ji destê xwe neke. Heyva Remezanê e'malêt qencî û başî, kiryarêt baş Xwedê Teala mudaef diket, debil diket. Û her xêrek wextê tu nivêja bi cemaetê bikey 27 ta ye. Her wekî tu 27 nivêja dikey. Ca wê nivêjê ji xwe neke. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît ew ê nivêja Eyşa li gel îmamî biket. Heta îmam nivêjê xwe xilas biket. Meselen Remezana terawîha dêken kutibe lehu qiyamu leyletin kamile. Xwedê Teala bo wî nivêsîtin her wekû wê şevê xir veheyandî heta spêdê. Ji destê xwe neke wê firset. Ew ê nivêja spêdê bi cemaet biketin li gel îmamê mizgeftê ve Xwedê Teala her hosa bûyî bi qiyam bi şev nivêja her wekû rojê xirekê wê şevê xirekê te îbadet kirî. Yanî heke tu nivêja xwe li gel terawîha li gel îmamî bikey pêye nivêja spêdê bikey her wekû tu du şeva pê li ve heyandî. Yani wê heyvê de her wekû tu du heyva te îbadet û taet kirî. Şevnivêj te kirî. Bo çi dê destê xwe kê? Ev ecrê hosa mezin bo çi dê şilepê xwe îniye der? A ji ber hindê însan divêt gelekî herîs bîtin wî tiştî nekir. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît Men qame Ramazan îmanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ew ê heyva Remezanê roja digirî û şevê vedheyên me de terawîhên xwe diket û qiyamul leyl ket, gufira lehu ma te ew gunehên berî hîngê te kirin xizmê paqij bin. Ca ez dibêm ew saeta îbadetî ya şevê însan di mizgeftê ve diketin, terawîhên xwe diketin ji destên xwe nekin. Herîs be ku her şev li wê rê bî ji destên te neçin, da Xwedê Teala te ji wana hisêb ketin. Ku Rebbil Alemîn wî ecrî wî thewabî bidete te. Her wisa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de dibêjî, Innel cennete, inne fil cenneti ghurufan yura zahiruha min batiniha ve batiniha min zahiriha, qalu limen hiye ya Resulallah, qale limen at'ame at-ta'am ve edame as-siyam ve salla bil-leyl wen-nasu niyam. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî, Xwedê Teala hindek xanê yên beheştê de çêkirîn, ji nav de tu ji derve dibînî, yanî hemî şîşe û cam û ew tişte ne, ji nav de tu ji derve dibînî û ji derve ji nav de dibînî. Gotiya Pêxemberê Xwedê hemî lu'lu û mercan in. Gotiya Pêxemberê Xwedê ew bûkê ne, gotî bûyîn e. Kîşî ne? Lîmen et'ame ta'am, ew ê merd û harîkariya feqîran dike. Destê xwe xêrê radikêşîtin bo xelkî. Wa edama siyam, berdewam yê projî ye sal bo sal. Her heyvê sê roja projî dibîtin, heyva Remezanê berdewam projî dibîtin. Wa salla billeyli wennasu niyam û ya dî şev nivêja diketin wextê xelkê gafil ew nivistiye ew taet û îbadetî bo xwe di wî wextî de diket. Ah ev beheşt e û ev new'ê dixaniye û qesra Xwedê Teala bi wanê te amade kirîn. Her wisa gelê xişk û bira Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin menzileta heke te vê digihê menzileta siddîqîn ve şuheda ew mirovêt wekî Ebû Bekrî ku êkî ji wana ye ku Xwedê Teala û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ew ê kiriye es-siddîq ew ê bîr û bawer bi Xwedê Teala û Pêxemberî hey û ewan ew ê ruha xwe terxan kirî ku ev dîne bigihîte min û te heke te vê tu bigihîye wê mertebê goya xwe bide vê hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله زەڵامەک هاتە دەف پێغەمبەری پرسیارە وی کرد گوت یا رسول الله أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وصليت الصلوات الخمس وأديت الزكاة وصمت رمضان وقمت فممن أنا قال من الصديقين والشهداء حديث صحيح رواه البزار وابن خزيمة پێغەمبەر صلی اللە علیه و سلم ئێک هاتە دەف پرسیارە وی کرد گوتی ئەکە من شەهدە دا خودی تعالی ئێکێ بتنێ هەی و محمد صلی اللە علیه و سلم پێغەمبەری خودی تعالیە و هەر پێنج فەرز من کردن و زەکاتا خوا من دا و ڕۆژیەت خوا من گرتن و شەv نوێژ من بەحەیاندن یعنی من نوێژێت خوا ڕۆژیەت خوا گرتن و تەراویحێت خوا کردن ئەزش کیش کامە پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم گوتی من الصدیقین و الشهداء یکی هي بێ مەرتەبە هوسە مەزن خەلکی ڕەحا خەت کرە قوربان حتی گەهشتە وێ مەرحەلێ ئەبوو بەکر چەند نەوعێت عەزابێ تەحەمول کرد حتی خودی تعالی ئەف مەنزلەتە دایێ و من و تە ڤی تشتێ هوسا بساناهی خودی تعالی مەبدیتە بێ مەنزلەتێ و ئەم نەکەین والله فعلا مرو بێ خسارەتێ بەر هندی ئینسان گەلی خوشک برا تبێژ دەستێت خوا نەکەتن ئینسان ڤی وەختی بۆ خوا هەلبژێریت هەر هوسا دڤێ هەیڤێ وەکی پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم دبێژی تفتح فيه ابواب الجنان رب العالمین دەرگهت بەحەشت هەمیا بوو مەبەد کەتن دەرگهت وێ بەحەشتە وەخوصا ئومنیەتە هەر ئیماندارێکی و مسلمانێکی داخوازا پێ هەمی پێغەمبەرە ئەو بوو ئینسان هەمین بێژیت یا ربی تو مش ئەگری جەهنەمێ پارێزی و یا ربی تو مش ئەهلێ بەحەشتی حسێب بکەی ئەڤە ئەو هەیڤە ئەوە دەرگهت وێ بەحەشتی پێ بەد بن ئینسان دەبێت بوێ بەحەشتێ بکەت ئەوە پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم وەسیەتامە پێت کرد کوش دەستێت بەنەچێت موسى عليه السلام وەختی چووی ئش مصرێ ڕەوی و قەستا قەستا فلسطینە وی ڕەخی کرد و چوویە دەف شعیب عليه السلام و هاریکاریا کچێتوی کرد. اینا وەختی دا شعیب کچا خوا دەتێ گوتی دێ چی کەی؟ Gotî ala en te'cureni thamani hicec.